Birayê min a hêja, Birahîm berx nekirî. Çi? Birahîm berx nekirî. Lê Xudan berx ji Îbrahîm re şand. Çi? Xudan berx ji Îbrahîm re şand. Medem ku Xudan berx ji Îbrahîm re şand, çima tu berxê dikirê? Îcar tu jî li benda Xudan bisekine ku Xudan ew ji te re berxê bişîne, ne ku tu herê berxê bikirê. Ji ber ku Îbrahîm berx nekirî, lê Xudan berx ji Îbrahîm re şand. Îcar li benda Xudan be ku Xudan ji te re berxê bişîne, ne ku tu herê berxê bikirê. Îcar yê ku berx şandiye wî qebîl ke, de ku tu û wî li hevdi werin. Kê berx şand? Xudan berx şand. Îcar Xudan qebîl ke ji bo ku tu û Xudan li hevdi were û mesele xelas dibe.